çanda Kurdên Sovyetê wekî ansiklopediya Kurdên Sovyetê ji we re binav kirin wê şaş nebe. Lewre di nav rûpelên wê de ji serê sed sala borî bigire heta dawiya wê ji hunermend, nivîskar û rewşenbîran bigire hetanî berhemên wan, ji sazî û dezgehên çandî bigire hetanî yên perwerdeyî û her wekî din. Ji rêya teze bigire heta radyoya Erîvanê. Çi piçûk, çi mezin, hema bibêje di derbarê hemû kesî, sazî, dezgeh û bûyeran de ji destpêkê hetanî salên 2000 agahî dide. Çîroka Dilêş ya Kurdên welatên Kafkasan ku piraniya wan Kurdên êzîdîne, çîrokekî gelek dirêj û berfireh e. Ew çîroka ku ji kerasetên serê sed sala borî dest pê dike û di nava xwe de gelek trajediyan dihewîne, paşê çawa xwe vedguhêze şemalekê û şewq dide ser giştiya welat. Ev pirtûka ku di sala 2012-yan da ji ariye weşanxaneya deng ve hatiye çap kirin, ji 560 rûpelan pêkti. Ji aliye lêkolîner, nivîskar û helbestvan eskerê boyik ve hatiye amade kirin. Eskerê boyik di sala 1941-an de li gundê Qundexsazê li Ermenistanê hatiye dinê.